هفته هزیران 2025 شمیل بروکسل ساعت 11 لامد 12 امینو چند نواروجه ده پیشکش بکندن دم آزادی ری براپو ریخستنین حقوقی ده جبو مافی هویه سرل کنسی آوروپایی بدن ده چارچوبه چاره سریا دموکراتیکا پرسکریکا کرد ده مافی هویه یری بر آپو جارک کدن درکت پیش لبله حتی نها درباره و مجارده گاوه کشنبر نهاتی آویتن پاریزر رنگین ارگول تکیلداری مجاری آخوی گود جزای محبت گرام به تیبت برزگنامه تمکه و قانون جزایر و که حتی مرنه حبسه حتی به حتایت آوا کرن لترکیه جبو سوچن ده چارچوه تمکه ده کسین جزای محبت گران لوانت برین شانس بردانا به شرط نینه جبروی که نقاش لسر مافی هیویه در باستاره جبلی وی که رژیم انفاضی یال برز اوجالان تکرین گلکه دجوارتره حتی نها لگوری قانون انهایی ین ترکیه دوی ابر پرسیاری وکه فرزکه حقوق بجیهورانی رنگین ارگول ببیر خسکو آهیمه حتی نها ایلونا 2025 دوی مجارده دم دایه Türkiye o vuha devam kir. Hem li Türkiye hem jil navne teveyi çalakên cudayên hukuki û siyasî tên plan kirin. Lebele her ku şember bibe em dikarin hürgiliyên zêdetir parve bikin. Em li ser vê yekê nîqaş dikin ku divê rêxistinên civakî yên sivîl elini Türkiye derbarê pêvajûyê de xwedî tevlîbûn û amadekariyekê xurtir bin. Divê ev pêvajû bi rengekî baldar rêxistinbûyî û berfireh were meşandin. Ez duxwazim bi Abdullah Öcalan re hevdîtinê bikim. Platforma Azadî û Aştiya Avrupayê FFP bi navê ez dixwazim bi Öcalan re hevdîtinê bikim kampanyayek da dest pê kirin. Di çarçoyê hevdîtinê de wê serlêdan li Wezareta Adaletê ya Tirkiye were kirin. Endama koordinasyona FFP Profesör Neşe Özgün derbarê kampanyayê de axivî got em ê di pêncî tirmehê de telekonferansekê mezin bikin. İnisiyatîfên Aştiya yên cudayên li Tirkiyeyê dest bi xebatan kirin. Alaqaya ve kampanyaya re heye. Ne tene partiyen siyasiyen ku komavan le meclis heya aliyen cudaji tekilari ve projeye nerinen ereni dedin. Le Türkiye de 15 Haziran'da konferanseke mezin hureli darxistin. Her wa be heman avayê dimha îlonê de ji bo giringiya tevgera demokrasiye li bajarekî Avrupayê konferanseke mezin hureli darxistin. Le Türkiye be hem wextê li çend navendan konferans warine darxistin ev konferans hemû biriya zome gerêdayî hevbin. Em ê bi van konferansan re hemû aktorên tekildarî vê meseleyê yên hem dervî welêt hem jî li welêt bidin axaftin. Özgen got ku di qonaxa awil a kampanyayê de navên têne nasîn wê tevlî bibin û wiha dewam kir. Di qonaxa diyemîna kampanyayê de em dixwazin serlêdana hemû kesên ku dixwazin bibin kirteya aştî û demokrasiyê pêk bînin. Neşe Özgen herî dawî tekildarî kampanyayê ev peyamda. Hevdîtina rasterast a bigirtiyeke siyasî re mafê bingehîne. Em dixwazin ji bo civaka Tirkiye avahiyeke siyasî hukukî ava bikin. Ji bo afirandina çarênûsa jinû ve bûyîna civak bank li herkesî dikin ku piştgir bidin vê kampanyayê û serlêdana Wezareta Adaletê bikin. Çeteyên Devleta Tirk Goristanên şehîdan xirab dikin. Dema ku Devleta Tirka dagirker û çeteyên wê di sala 2018 da kantona Efrînê dagir kirin yek ji cihên ku kirin hedefa êrişên xwe jî pakrevangeh bûn. Çeteyên ku nasîbê xwe ji mirovaniyê negirtine hemû gorên şehîdan hilweşandin û pakrevangeh ji holê rakirin li ser wan baregeh ava kirine. Derbarê hovîtiya çeteyan de heta niha gelek agahî hatine parvekirin lê bi münasebeta cejna qurbanê ev rastiya wan hîn baştir derket holê. Piştî hilweşandina rejima baz û helwesta gelan hin welatiyan karibû pêkanîna dervê mirovaniyê ya çeteyan raxin berçavan. Yek ji pakrevangehên ku hatiye hilweşandin jî pakrevangeha Şehîd Refîq a li gundê Metîna yê navçeya Şerayê. Hat gotin ku çeteyan piştî dagirkirinê beşek pakrevangehê xirab kir û bi finansêkirina komeleya bi navê Biratiya Kuveytê kampek bi navê Nanê Xêrê li ser ava kirine. Piştî demekê jî li ser mizgev hat çêkirin û goristan veguheran dine niştecîhbûnê. Hin dîmen û wêneyên ku gihîştin ajansa Anhayê hovîtiya çeteyan alihemberî
Pakrevange rad xeber çavandı. Dîmenan de têdîtin ku pakrevange û gorên şehîdan hatine hilweşandin. Yek ji gorên hatine xirabkirin ji gora şehîd Avesta Xabûr a li çarxêreya gundê Kafrî Şeîl ê navenda bajarê Efrînê ye. Siberoja Suriye bi pêşengtiya jinan dikare were avakirin jinên siyasetmedar yên li bajarê Reqeyê têkildarî pêşeroja Sûriyê de axivîn. Endama nivîska têkiliyê a jinan a Partiya Sûriye Pêşerojê Rama El-Qidir têkildarî rola jinan wiha dibêje. Jin di salên borî de bi taybetî li Bakur Rûşatê Sûriyeyê di pêşengtiya têkoşînê de bûn. Di tevahiya qadên jiyanê de hêz û wêrekiya xwe nîşandan. Endama nivîska rêxistinî ya Partiya Sûriye Pêşerojê nahiyet nehaz jî ev dişgotin. Sosyalizma demokratik modeleke ku dikare civakeke adilane pêk bîne. Sosyalizma demokratik adaletê dixe navenda projeya xwe ya siyasî û civakî. Her we hewl dide civakeke serkeftî û bi hevsengî ve bike. Rêveberê nivîsgeha rêxistinî ya mesajînan a Partiya Sûriye Pêşerojê Erîç Qedur jî balkişan servan xalan. Ev pergala ku li ser felsefeya demokrasiyê hevpar ava bûye hiştiye ku jin û mêr di biryardana siyasî de bibin şîrîkên rastîn. Di dîroka saziyên Sûriyê de pergaleke bi vî rengî çênebûye. Sabit Erbaz got divê hêzên hevpeyman li Sûriyê bimînin. Diyazdehmîn salvegera dagirkirina parêzgeha Nînovayê ji aliyê çeteyên Daişê ve de Wezîrê Parastinê yê Iraqê Sabit Erbaz têkildar giringiya hebûna hêzên hevpeymaniya navneteweyî li Sûriyê axivî. Sabit Erbaz diyar kir ku pêwîst dibînin ku hêzên hevpeymaniya navneteweyî li Sûriyê bimînin ji ber ku hîna metirçiya serrakirina çeteyên Daişê li herêmê bidawî nebûye. Wezîrê Parastinê yê Iraqê got malbatên çeteyên Daişê yên li Kampa Holê metirsiyek mezin li ser ewlekariya Iraqê çêdike. Bi berçav girtina peywendiyên Qesedê û hêzên ser bi desthilata Şamê pêwîst e hêzên hevpeymaniya navneteweyî li Sûriyê bimînin. Sabit Erbaz da zanî ku Iraqê ji serokê Amerîkayê dalan Trump û têkildarî guherîna planên vekişîna leşkerên xwe ji Iraqê tê îşaretek wernegirtiye. Di grêva li Îran û Rûşhilatê Kurdistanê de 40 şoför hatine binçavkirin. Ev demeke li Îranê û Rûşhilatê Kurdistanê şoförên barhilgir ji bo şert û mercên kar werin serrastkirin li grêvê de ne. Rêxistina mafê mirovana Îranê têkildarî grêva şoföran de agahî da. Li gorî rêxistinê divê demê de herî kêm 40 kes bêyî fermana dadweran hatine binçavkirin. Rêxistinê da zanin ku heta ku daxwaza şoföran pêkineyê ew ê vê çalakê bidomînin. Rêxistina mafê mirovan bank li welatiyan dikin ku piştgiriyê bidin daxwazên şoförên di grêvê de. Hat gotin ku İsrailê çek daye komeke milîs a Filîstînê komey îdia red kiriye. Li gorî agahiya kan nêwîse ku navenda wê li İsrailê biryara piştgiriya çekan ji aliyê komîsyoneke veşartî ya girêdayî Kineseta Parlamentoya İsrailê ve hatiye girtin. Di nava endamên komîsyonê de Serokûwezîr, Wezîrê Parastinê, serfermandar û servîsa îstixbarata hundirîn şîn bet cih digirin. Netanyahu li ser medyayê dijîtal X'ê vîdeoyek parvekir û got girêdayî pêşniyara raydarên ewlehiyê me berê xwe da komên ku li Xezayê yên li hemberî Hamasê. Lêbelê Yasar Abê Şebab di daxuyaniya xwe roja înî de îddiayên ku wan ji İsrailê piştgiriya çekan girtiye red kirin. Li Hollandayê biryara hilbijartina pêşwext hat dayîn Partiya Rastkir PVV li Hollanda ji hikûmetê derket ji ber vê hikûmet hilweşiya. Her wiha wê din 29 Cotmeha 2025 de hilbijartinên pêşwext bên nedarxistin. Pêvajoya hilbijartina Hollandayê ji aliyê tevahiya parzemînê ve bi baldarî tê şopandin. Anketên dawî nîşan didin ku PVV û îtîfaqa kesk sosyal demokratan nêzîkî hevin û Partiya Liberal VVD li pişt wan e. Ji ber pergala siyasî parçeyê nayê hêvîkirin ku ti partî bi tena serê xwe piraniya dengan bi dest bixe. Ev ji pirsa ku kîjan partî wê koalîsyonê nû ava bikin derdixe holê.
Bele godan cemen 3 saat 11 peşkeş kirin ana xatirê we dem baş.